Kilama Bextê Metran Îsa Dêra Exturmanê ku Elî Meyremê Çakîne birine wê derê ku Çakîne çi bextek dayê li ser çi sûretî çêbiye em ê ewê ji cimaetê re hîza bikin. Yalniz tek ev xeberdana wê hediya xatira olarak ji xwe re Mîr Heyder Efendî re tê gotinê ew teyîbê dinê diğer teyîbê dinê sekinîne heta ku kulamayê were sirayê em ê wanê din de kulamayê tenê bêjin. Sağ olun, teşekkür dikim. Esas eva Dêra Exturmanê, Metran Îsa, Waliyê Wanê Meyrem Xatûn Elî bi çi awayî tê gotinê? Eva esas eskî tarîhê zehf kem de eynî disa wan Îslam, Êrmenî qarişiq bûne tevê hev tê de bûye feqet hemd olsun dînê Mihemed tu wexta neketiye bin destê kufarê. Hikûmeta wî di destê Îslamiyetê de bûye, waliyê wî Îslam bûye. Walî emrê wî 70-80 sal bûye, deja yawerê walî jî hebûye, navê wî Elî bûye. Mesela wesayîtên ha şofêrê em bêjin amîrê mezin hene, li wesayîta wî dikin, saet mesayî ku temam bû diçe beglemîş dike, dibe dotîne mala wî tê. Wî çaxê jî wisa kî nebûye, ya yan çentê wana hildaye, bi rex ketiye, biriye daniye der mala wî ziviriye lê de hatiye. Rojekî Elî çentê walî paşa hildide, bi rex dikeve, êvarê ku wexta yê here mala xwe de, diçe li nava çarsî orta şehr de, walî dêna xwe didê qeretûyê însanekî ji wê de tê, gêyîma jinan e. Feqet walî di ferqê de varmîş nabe, eceba qîz e, bûk e, jin e, îslam e, êrmenî e pê nizane. Feqet ji walê re dibe derdekî wisa tîra eşqê li walî dixe, walî bi halê xwe tune çiqa çav Meyremê dikeve. Bi halê xwe tune ye, hemen cî de disekine dibêje Elî, dibê Bîr Paşa Hezretlerî, dibê kurê min eva hane ku li qarşî me de tê dike ku derbas be here, ez dibînim tu jî dibînî, belê dibê padişahê me jî dibînim, Walî Paşa Hezretlerî, dibê ewa jin e, qîz e, mêr e, însan e, çi ye, dibê welayî Paşa Hezretlerî ey zanim gêyma ya jinan e feqet ez nizanim êrmenî ye, îslam e, ji kê ez pê nizanim. Dibê Elî, oğlum artık ben yüremiyorum dizlerim tutmuyor. Ben burada yalnız oturacağım, sen gidip onun evinde bir haber alıp bana geleceksin. Acaba kız mıdır, gelindir, İslam'dır, Ermenidir? Hay hay Paşa Hazretleri başım üstüne hemen sen otur ben geliyor. Ali bira Meyremê teqîb ke dêna xwe dê Meyrem çû kete mehlê de derkete mesela avayê wî çaxî tertîba wî bînayê wî eger bi çavayê bîna weselam du qat bîye. Dêna xwe dê ew li qarişî mala wê sekinî Meyrem xanim çû hilkişa çû derkete qata jorê hate ber pencerê. Pencere vekir. Serê xwe pencerê re derxist han got, Xortê delal tu çima li wê derê sekinî? Got, Xatûna min li qusûrê nenêre, ez ji yawerê Walî Paşa me. Walî Paşa tu dîtî? Yalnız el vê teqîbê şandime, gotiye here binêre çika çû kê derê? Qîz e jin e. Got, Xortê delal, ez qîz im navê min Meyrem Xatûn e, ez qîza filan keşîşî me, êrmenî me. Got, Tabî. Got, Here bêje Walî Paşa Hezretlerî. Û ez qîza filan keşîşî me, xalmanê min ciyê min jî eva ye. Elî derhal vedigere tê. Walî hemen ji dûr ve gazî dike dibê Elî oğlum dibê Nasir oldu dibê Paşa Hazretleri sana haber getirdim. Peki dibê were ji min re bêje çika. Qîz e jin e dibê Paşa Hazretleri wellahî qîz e mêr nekiriye feqet êrmenî ye qîza filan keşîşî ye. A temam dibê Elî ez rename ser xwe dibê tê disa vegerî gêrî herî bêjê de. Tê bêjî Paşa Hazretleri gotiye eceba ez ji bo navê mirim halê min tune tîra eşqê li min da. Qudûmê min tune ez bi rê de herim. Deja dêna xwe bide ecêba emrî û derketiye 80 salî teze bi qîza 14 salî re dibe hevala. Malûm e ya. E belê. Divê ez bi halê xwe tune me, tê vegerî herî bêjê sade teyî wey tenya tu ya te ne xeberdan ku dikevê. Divê tê herî bêjê de tê bê eceba walî ku ji bona te dimire. Waliyê te bixwaze tu jî walî dixwazî naxwazî. Elî derhal disa vedigere diçe dêna xwe dê Meyrem disa hate ber pencerê jê re got. Got qurban tu vê carê çima hatî? Got xatûna min qusûrê nenêre wellahî Walî Paşa Hezretlerî ji bona te halê xwe tune. Got tu bi xwe jî zanî walî ye, padşah e, feqet got jo walî ji min re gotiye here bêjê çika eceba ew ê jî min bixwaze naxwaze. Ê got xortê delal. Got navê te? Got navê min Elî ye. Pekî got heftek min dê min te walî Paşa Hezretlerî yê ji şimkapê min hetanî guharê guhê min emaretê min ji min re çi îcab bike yê temamî re bide girêdanê. Roja hefta tê hildî werî vê derê feqet got qate kincê mêrayê temîz jî yê bide çêkirinê tê hildî werî vê derê got zaten êrmenî qîzî xwe nane mesela misilmana tê werî vê derê ez tu em êvar ku kete ser me em ê lê de here mala walî. Ma êrmeniyê çi bikin esker zaten bin destê walî dane hikûmeta jî padşah e. Kesekî heqaretek lê bike tune ê got baş e. Vegerî hat. Walî Paşa Hazretlerî sa gazî kirê oğlum nasıl oldu? Got Paşa Hazretlerî got. Müjdem got Mayram Hatun seni istiyor fakat bir hafta müddet ile. Peki kurê min got deja were vê derê ka çi gotiye? Got padşahê min Meyremê gotiye ane gorî min xwe bira ji min re gêyîmekî zêr zîv emaretê min çi îcab dike heftek ji me re mide roja hefta tê hildî werî vê derê qate kincê mêra jî li askêxê hildî werî vê derê ez tu em ê hidin êvarê herne mala Walî Paşa Hezretlerî. Efendim deja wexta ku walî rabû ser xwe de êdî de tabî çokî wî şidiyan, taqet kete çokî wî, çavê wî rehnayî dan, bi nava şehrê Wanê ket, deja li derê kîjan mixazên ha xalê min Heyder Çawîş ku diçe derê kîjan dukanê dibê oğlum qapat hemen derhal kapatıyorlar. Değil mi? Wexta ku çû wê derê de li kîjan mixazê rûnişt a negorî Walî Paşa Hezretlerî gêyê ma wê, tevdîra wê eger çi emaretê ku jê re îcab kir da girêdanê, Got qate key jî ji bona walî de tabî emrê wî 80 salî ye tezeyê be zavê teze. Got ew jî belê. Got ew jî ji bona min hûnê bine girêdanê terziya kincê walî jî girêda eger ku para wî be eceba. Weselam roja hefta Meyrem xwe Elî rabû ew gêyima Meyrem Xatûnê temam xiste nava hev xiste çente girêda da destê xwe ew qate kincê mêra jî li askiyê da da destê xwe da yê here mala Meyrem Xatûnê çû wê derê dê navberê Meyrem Xatûn jî sekîne beklemîş dike. Elî got tu hatî? Belê got xatûna min ez hatim. Got de were vê derê. Wexta ku çû ew kelmelê Meyrem xatûnê dayê. Got Elî deja evê qata kincê mêra hilde here tu jî temîz humamlemîş be, serê xwe temîz çêke were wan qata kincê mêra li xwe ke lê de were vê derê. Got Meyrem xatûn ev kincê hane yê Paşa Hezretlerî ne, çakî ne wisa dibe? Got oğlum got ben sana haber veriyorum. Senin ne ilgin var valide, paşa hazretleri de sen. Ben sana emir veriyorum. Peki got baş üstüne. Elî rabû çû temîz ew jî humamlemîş bû ew qata kincê mêra li xwe kir. Deja wexta ku hat Meyrem Xatûnê jî çar dîwarin de her dîwarekî eynek lê da di ortê de sekinî ku xwe girê da. Deja ku dêna xwe da xwe û Elî nolanî sêvek ji wan sêvê Artemêtê ku tu kêrekî bidê ji kêv re di ortê de qet kî. Wexta tu dî hev sêveke aha ji hev ayrî dikir ve du qeta Elî Meyrem wisa eyna her du nolanî hev din. Meyremê çi kir? Meyremê di dilê xwe de got, Ez bi Încîla Îsa bi Tewrata Mûsa kim. Got, Zaten ez ê eşedê bi dînê Muhemmed bînim. Ji bona xatirê Elî. Feqet got, Ez Elî layîqê hev in. Îşê min tine herim waliyê 80 newhêt salî teze aha îş oldu. Wal Meyrem di dilê xwe de wî hesab dike. Deja êvar kete ser Elî got, Meyrem xatûn got, dereng e em rabin herin. Got, Elî got, bira li me be êvar em lê din herin. Peki. Deja êvar kete ser wana. Meyremê got Elî dereve çentê me helde em ê herin di devê behrê re hêdî hêdî herin. Got ku em seba derbas be herin file êrmenî me bigirin nava çarşî dê me bela kin. Got baş e kerem ke. Wexta ku çûne ber devê behrê li tanga îskelê Meyremê got Elî got bira qayikçî were tabî hanî yênî gelindir de baba. Got bira me piçekî hal ser yê behrê bigerin em hewakî hildin em ê ja peya bin herin ê got tu zanî xatûna min tabî ez emrê te de me. Wexta ku gazî qayikçî kir, li qayikê siyar bûn, Meyremê devê xwe kuta guhê qayikçî. Meyremê devê xwe kuta guhê qayikçî de, got qayikçî guha, got ku tu min bavê jî dêra Extirmanê ez çi bime te, got xatûna min tê du zêrê zer bidîm. Oğlum got al sana uç tene altun sen yola devam et hemen xizli git. Peki baş üstüne. Bira ew hey yola xwe devam ke. Elî dêna xwe dayê li ser qayikê yaw şev lê bû nêvî. Îşiqa şehrê Wanê hemû li ber el dabû. Got Meyrem Xatûn tu ku de diçî? Wala Walî Paşa Hezretlerî li hêviya me, em ka hatine ketine orta berê, tê ku de herî, tu ku de diçî? Got Elî, bin deja axçîke zexm in. Bi her desta qeytka milê Elî girt, got Elî oğlum got patlama ben sana gelmişem, ben walîye gîdemem. Wexta ku wisa ji Elî re got, Elî kir ku xwe bavêje nava behrê filan ê Meyrem berdide, kuro got kurê Merwanî aqilê xwe top ke. Got ez bi Încîla Îsa û Tewrata Mûsa ku me ez te berme cîkî wisa, destê walî 77 bavê walî bi me nekeve. Got ez ê te berme dêra Extirmanê bextê Metran Îsa. Ê de xeberê mezin anin dibê nan kirkê Entabê, bext bextê Metran Îsa, dîn elhemdullah dînê Muhammed. Deja wexta ku çûne nêzîkî dêra Extirmanê de tabî Elî dî tirsa wî şikest de, ew jî kete alemeke başqe. Wexta ku çûne dêra Extirmanê bekçî filan hatine pêşiyê de şev e, nîvê şevê lê qayîk li wê derê sekinê peya bû. Ê de tabî keşîşê wan jî mezinê wan bûne de. Lê nexdayê qîza filan keşîşî got herin bêjine metran de qîza filan keşîşî hatiye gurişma te eceba qebûl dike nake wexta çûn gotinê got bila werin. Metran Îsa dê nexdayê ku Meyrem kete hundir Elî li pey Metran Îsa bi xwe bi xwe ji xwe re got, got yaw helal be a du şexsê ha ji hev de re layîq in. Got eva hatibe çi ez ê hasil bikim. Got Meyrem te xêr e? Got Metran got min eva gencê hanê dûrima min û walî wiha kîne, min jî hema layîq dîtiye ji xwe re hilda ez hatime muxalîtiya dêra Extirmanê bextê te diça dike. Metran gotê got Meyrem, got ez bi Încîla Îsa bi Tewrata Mûsa dînê Nebî Muhemed dikim. Got heta li min neyê qera filê Filistanê Erdîşê Reşatiyê Êreniyê Wanê got heme destê kesî we nakeve. Bêjim ku ev hemû çi gor bavê ye ji efendimê xwe re bêjim. Ew bira hey li wê derê bisene Walî Paşa Hezretlerî jî li saeta xwe dinêre. Olan saet 12 oldu bu rîspî niye gelmedî bu başima bî fîlm çewirdî nasil oldu filan. Artık bira bisekine hetanî sibê weselam şev lê bû sê şeva sibe lê hat. Esayî, esayî, esayî belê got qîza filan keşîşî birine. A walî got wele mala min xerab bû got Elî hilda ji xwe re lê çû. Biriya kê derê eceba got biriya dêra Extirmanê de walî rabû bêlûkek taxbûrek eskerê zirqlî hilda dora dêra Extirmanê girt sibê zû metran derkete dermalê dêna xwe dayê dora dêrê sarmîşkiriye metran jî li têlê de filê filistanê erdîşê êreniyê wanê topûn eskerê wî qarşî hevdu sekinî Walî metran ija û metranê gazî walî keçika jê re çi dibêje? Walî dikir gazî got metran leo sibeya bi dêra Extirmanê diketim hayê. Lale piçike Berxê tu serê xwe bike min ê bi ser te de aniye tabûrek eskerê zirqlî yardimcî bê re yek bêlûke. Law tu rabe derê dêrê li min veke Elî Meyremê bîne teslîmê min ke. Ez ê Elî bikujim Meyrem ji nefsa ê min re bûkê. Axey metran digo Walî Paşa ez nakim bi Încîla Îsa ez nakim bi Tewrata Mûsa ez nakim bi dînê Nebî Muhemedê wekim ez nakim derê dêrê li te ve nakim bextê metran xirab nakim. Ez Elî Meyremê naynim teslîmî te nakim. Hetanî tu li min hinî qira filê filistanê Erdîşê Reşatî Êreniyê Wanê. Ez ê gazî qazî melê wekim bi awayê şera Nebî Muhemed Meyremê li Elî nika kim delî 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 ax delî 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 el ax delî el gelo tu binê li metranê Delîl gelo tu binê li vî metranê Hela tu binê li şerê vî hogicî vî beranê Di solê de metran têl da Stenbolê Fermana serê olî ji Stenbolê ji nav sultanê Bediranî. Qurban wexta ku herdî aha cewab da hev da. Deja walî li fîqê da emir da eskerê zirqlî şiqitî nava fila ê deja file ehlê xebatê na havîne ketine nava şixul da namlê seypsana panên haşa ji huzûra cimaetê ketin nolanî hirça ketine xebatê ser guh li xwe berdane ê çi bi kotkê siqavîna bi tevir bêra yê li qarşî eskerê zirqlî ez bi qurbana dînê Mihemed me nolanî çirpiya lê feqet bextê metran bextekî bext e Eskerê zirqlî qederekî lê da eskerî bi ser hev ra şikest, xwîn dikişe barê nola çemikanî. Walî dêna xwe dayê. Eskerê Metran Îsa ser hev da tenik bû, walî li fîqê da emir sekinî got ez vê carê ku gazik mêdî Metranê Meyrem Meyremê bîne teslîmê min. Walî disa li kir gazî got Metran lawo sibeya bi dêra Extirmanê diketim hayê. La tu nizanî min ê tabûrek eskerê zirqlî bêlûkek bêre yardimçî dora dêrê li te girtiye serobine. Tu rabe derê dêrê li min veke Elî Meyremê bîne teslîmê min ke. Law tu nizanî ez ê Elî bikujim Meyrem ji nefsa ê min ra jine xey. Metran li Girgazî got Walî Paşa ez nakim bi Încîla Îsa kim ez nakim bi Tewrata Mûsa ez nakim bi dînê Nebî Muhemedê we kim ez nakim ez bextê metran xirab nakim derê dêrê li te ve nakim Elî Meyremê naynim teslîmê te nakim. Hetanî tu li min neynî qira filê Filistanê Erdîşê Reşad Yêreniyê Wanê. Ez ê gazî qazî melê wekim bawayê şer'a Nebî Muheme Meyremê li Elî nikah kim delî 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 ax delî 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 Hela tu binê delîl delîl vî metranî kê çû kê dît kê çû şerê vî agiçiyê vî beranî xwîna file misilmanê Ermeniya tevê ev ya dikişe li behra Wanê li mislê çemikanî ca tu bala xwe bidê metran di sonê de têl de Stenbolê fermana serê walî ji Stenbolê ji nav sultanê Mediranî axê Qurban wexta ku disa eynî metran aha cavayî da. Walî du sal fîqê da eskerê zirqlî şiqetî navê da. Wisa bû hal di metran de nema, metran li ser milê xwe li dêrê zivirî dêna xwe dayê Elî Meyrem derketine li ser banê dêrê şûna hêsira xûn ji çavên wana tên, metran li Meyremê zivirî yê jê re bêje gelo ka çi dibêje. Metran dikir gazî got Meyrem leo! Berxê heya Sumeyye dirextin malê diketim hayê. La derge mike. Berxê hela tu negrî law. 33 dugme li pêsîra te ne tu ji pêsîra xwe veke tu destê xwe Elî ji bona Elî tevhe neke. Malxirabê çima tu nizanî ku wezê bi xwe vêkim kedera li me re qal neke. Beja fezle li şerê min û welê wanê tu mêzer ke delî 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 êl delî êl ax delî delî êl delî êl delî delî êl. Ax delê ey wel gelo tu binê li metranê way axê Hela dilê mij dilalê dîne metran dike dilezîne xwe re şadî û serê têla li têl sizara digîne Têla li ser têla di deste mola rengîne Di têla xwe de dinivîse divê kesekê dîtiye misilman axçiyekî hilde birevîne bavêje ber bextê metran Îsa dêre exturmanê dabîne Waliyê Wanê Paşa Hezretlerî taxbûrek bêrûkek eskerê zirqlî hilde li pey bîne, divê wî misilmanî bikuje wê axçîkê ca ji min re bîne xey. Temamî Sultana têla metran li nava hevdo digerîne fermana serê walî derdixîne. Emir dide Diyarbekir taxbûrek eskerê zirqlî gênî densixîne timê ji Diyarbekir radike dişîne. Eskerê walî ji dora me wezê bi xwe vêkim dêra Axturmanê dizvirîne fermana serê walî bi siyana dihatîne li nava Wanê walî bi dara xwacê de dêbîne divê hey malxirab û çima tu nizanî ji bona şerefata dînê Nebî Muhemme ew axçîkê ji wî misilmanî re ê ca bibînê.